Dem baş hîn çanin. Hêv dikim ku hîn baş bin. Rewşa we baş bîtem. Ez rastî bêjim çünkü buharê dest pê kir û ez nizanim wisa buharê de geş û hewayê wê ve mirovî diketin ku mirov bê xîret bîtim. Êca min temena hindê nedikir ku ez vlogekî çêkim buharê de bes Mitiye ez bêm dey tişta digel hev hev beşkem. Ev e salek dirist e ez mijîrî wê yekê bûm ku bi xwe karekî bibînim ji ber îqama min ya du sala ye. Wextê du sal min tewa bûn dibêtin şûrê min hebîtin. Çunku ev du sala ez mêvan bûm du sal min tewa bûn dibêtin ez şûr bikim. Ev e salek dirist e heta min bi xwe şûrek dîtî min girêbestek dît. Min girêbestek îmza kir û ne temaşe sîmboy bikin sîmboy jî derî biaxivît. Min min girêbest îmza kir piştî hingê berpirsiyarê xwe dîtam. Dem vê din tu dîtin dem vê girêbestê helweşînî eger dê Swêd te dîportiyat. Ez jî rabûm. Yani û ew girêbest girêbesteka wisa bû dest wan mirovê Swêdî bi xwe nakevît ev kare. Wisa şansakê baş min hebû. Êdî min helweşand. Şinî ku ez al sifrê dest pê bikim kar bikim. Erê bayek. Gelek gelek zehmet e. Nûkevê ceşnika ez dîsa va ketîme xwe ki ava destpêkê ez girtîm hatim sifrê dest pê bikim me ve. Ez nizam nizam ev jina çaye bes jîne. Ez ya bihêvî nînim. Ez hemî hewlê xwe didem şev û roj ku ez bişim tiştekî bikim. Û ev tiştekî herî baştir jî bû ku ez bişim ser ve xwe kar bikim neçim bo xelkî kar bikim. Ku projekê min hebîtin karekê min hebî tişîne ku biçim kar bo xelkekî bikim. Bes ji nexweşiya we ve salek ez hêviya ji xelkî dikim heta ku min bi xwe şûl dîtî. Dem baş hîn çawanin hêvî dikim ku hîn baş bin rewşa baş bît. Ez hatîme pertûkxana bêjîn navçeyeka vî bajarî neşim ningê xwe gelek bin kem çiku ez ya cihê xwendinê min çend pertûkî naniye di zimanê Swêdî ku ez fêr bibûme û him jî kê di arezûyê ku mirov dir ser kar ket. Min nûke pertûke dît. Jean Paul Sartre dîwar. Min got ez dixînim. Tiştekî bêjim hewe. Tiştek ji pertûkxanê fêrê xweştir nîne. Heke xwe tu mirovekî nexwendewar jî bî wel te dikin tu hez ji xwendinê bikey û tu bixînî. Yanî dîmenê pirtûkxanê aramiya lê rêkxistina wê hemî tiştek gelek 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 hêcan e. Ez hêvî dikim ku rojek bê te em li Kurdistanê jî bişên bijîn bibîne xwedanê xwe û pirtûkxanê wisa. Bes destpêkê divêtin em xwendkariya xwe çêkîn baş bîne xwedan pirtûkxanê wisa. Çiku divêt em xwe çêkîn da ku hindek tiştê hêjayî xwe jî dirust bikîn û çêkîn. Dem baş, spêde baş, çawanin min ezmûna hey. Demjimêr çarî spêdê ez a şiyar bûyim xewa min nehatiye ez nenivistime. Vêca nizam dê çawa ezmûnê bersiv dem bêxewî, stres û xemokiya ez girtîm bes hêvî dikem ku bişêm başî bersiv dem çunku ezmûneke geleka asan e bo min ya bi sanahî ye. Çunku ez dizanim û ji min jî ez li heviya vê ezmûnê bûm ya pêdivî bû ku min zîtir kiriba. Bes Xwedê dike min bîtin û hemî xwêndkarê ku xwe madî kirîn û her jî bin ku serkevin. Û geşa hewayekî gelek gelekî biharî xweş. Piçekî piçekî sar e. Bes. Xweş e ne gelek sarmaya zivistanê. Gelek germ e. Min nezanî ku ev bike wisa germ e. Ez yekine cejna kirêkara. Fîstival ne cejn. Fîstivala wan e ku meşeka dirêj dikin û li vêrê her kes Taybet kirêkarin danîşin û peteriya wan ev kempê li pişt min danin û li peteriya wan gropin tiştê xwe danin ya perdûk, ala, tîşert, xwarin û difiroşin. Her kes jî dikirîtin wekî alîkarî alîkariya we dikin. Yani tiştê gelek gelekê can û baş e. Temaşeke mirov çendê xerîb e. Bo nimûne ev e nêzîkî 10 roje baran nehatî. Nûke hat hêtin hind keyfa min a hatî her çiku cihan hemiya min. Wextê baran hêtin bû demekê dirêj û piştîngê heta bi derdikevîtin. Hind xweş e, hind xweş e wî gavê jî her wekî Cîhan hemiya min. Wate mirov mirovî xwaste ku heza wî tiştî heye ew tiştê dest mirovî nekevît û mirovî ne. Vê çavê hemî gava em ew tiştê me hey pê em spasdar bîn û em hejê bikin. Eger ne hez û xwastekek mirova çi car dawî nayên û mirov di gelek azara li ser kêşîtin. û bihara me gelek geleka can e. Wekî hanûke 10 rojeka dê te heta piştîngê dê baran hêtin. Vêca wextê dîte heta û piştîngê baran têtin bêhna axê bîra min Kurdistanê tê wextê wê germahiyê û baran ta taybet taybet heyvan e. Wow. Dem baş hîn çawanin. Ez sercar hal virê xwe vîdyo dikem vîdyo dirist dikem. Giring lef mala me. Wisa çunku ev navça ez lê derveyî bajariye piçekê. Fîstavaleka biçîka vekirî ya destê dû. Em me dû dît gotinê bala. Ez barim bala bi erebî ye. Andra hend. Vêca ez piyazekê çim temaşe kem ku çi heye çi nîne û dê bi hewe jî bîdîk. Ev cedî û berî du roj yanî ev sê roj bû ez gelek gelek nexweş bûm. Min nediviya ne avê bibînim ne siruştî ew reng û keşehewayê ez hez dikim min nediviya bibînim. Bes piştîngê ez çare bûm şivê dî min ser hindek proje xwe kar kir û min keçê xwe derkeftî. û sibahî jî me plana hey dê filmekê dokûmentarî li ser me çêkin. Nizam dê çawa bîte temaşekê. Ez hêvî dikim ku hemî tişt baştir bibe biçîdim. Wekî em hez dikin û dixwazî. Wisa naçî bes em dê hewl dayîn. Hey pişiya. Hey pişik. Sakine jî. Ew hevalê Sîmbayê ne. Ev e jî û ev e jî û Sîmba jî yê di wê re heyariya diket. Ev e cehcîra. Ev e jî pîza. Ev avayê ji ber hindê ava dihatî çunku ez hemî gava avê dikim li cihê xwe wextê cihê xwe dimîtin ev bakteriya digirîtin. Ez nizam bo reşada min jî zer bû bît min berî demiya çandî tiştekî wisa. Ev e jî lobîk bamîne. Ev jî gulêt min in. Ev e jî cihê Sîmbayê ye.